Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me de bo rojekî nû. Em berdewam in li ser wan bingehên ku dihêlin ku siba rojekî xweş bê, rojekî ciwan bê, rojekî bê kul û derd bê. Me anî ziman di xelekên çû de ku guhertin ji ezmana nayê. Dibê ku mirov hin bing esbaba teqdîm bike heta ku ew guhertin bikevê siba de. Di xeleka duho de me anî ziman ku dibê ku qerara te ji cem te bê, ne qerara te ji destê xelkê de bê. Dibê ku tu tehekumê di nefsa xwe de bikê, dibê ku dergisyonê jiyana te di destê te de bê, ne di destê xelkê de bê heta ku siba rojekî xweş bê. Îro jî bingeheke girêdayî ye bi bingehê ku duho me anî ziman. Bingehê îro jî jê re tê gotin guh nede gotinê xelkê. Ji ber ku eger tu dixwazê nefsa xwe biguherê, eger tu dixwazê jiyana xwe guhertinekê tê de bikê, eger tu dixwazê sibe rojekî xweş bê, rojekî ciwan bê, rojekî bê kul û derd bê, guh nede axiftinê xelkê. Ji ber ku mixabin gelek cara fursetin ji destê me çûne, netîce ku me gotinên xelkê û axiftinên xelkê me kirine wekey miyar, Em lê divegerin, me kirine wekî bingeh, em li gorî wêna jiyana xwe rast û şaşiyê jê nas dikin. Û evna tiştekî gelekî xirab e, bi wî rengî roja tey sibe mutleqa wê rojekî nexweş bê, ji ber ku di esas de ew roja ku xelk ji te re xwestiye ne roja ku te xwestiye. Sînî metelokekî waygelkî xweş heye dibêjin, Eger tu dixwazî di jiyana xwe de feşelê bênî, dibê hewl bide got xelkê razî bikî. Gotinekî rast e. Eger tu dixwazî feşelê bênî, hewl bide got xelkê razî bikî. Ji ber ku ti carî mumkin nîne tu xelkê razî bikî. Û ji ber ku eger tu bixwazî razîbûna xelkê tu lê bigerê, tê her tim jî bikevê feşelekê de dû feşelekê de dû feşelekê de bo wê yekê jî sibe wê rojekî nexweş bê. Gelek cara jî furset ji destê me çûne, netîca ku me guh daye gotinên xelkê yan jî netîca ku em tirsane ji axiftinên xelkê. Di nefsa xwe de jî ez dikarim nimûnekê ji we re bidime diyarkirin, nimûnekî gelekî biçûk e. Sala 2007 de bo min minhek ji camîekî Nerwicî ku jê re tê gotin Camîa Yuhannis, camîekî ku danîne ser pişta xwe hemi tekalîfê wêna ku ez dereca diktora di dîrasatên îslamî de li wê camîê xilas bikim. Ji tirsa gotinên xelkê min ew firset ji destê xwe winda kir. Ji ber ku berî wê jî xebata min hebû, xizmeta min hebû di diyalogê de, di guftûgoyê de, di nabeyna oldara de, di nabeyna ola de. Ji tirsa ku xelk ji min re bêjin meyzekin, ji ber ku şehda wîna di camîekî mesîhî de aniye, bo wê yekê jî îro vê guftûgoyê dikê di nabeyna oldara de. Evna bû sebeb, bû sedem ku ew firset ji destê min çû û ez zan dikim bi nimûna min ku anî ziman di jiyana xwe de wê bi dehên belkî bi sedên nimûna jî wê di jiyana we de hebin ku firset ji destê we çûn, netîca ku we guh da axiftinê xelkê. Bo wê yekê jî roja siba ewa ku hûn li benda wê bûn rojekî nexweş bû. Axiftinên xelkê tu jê xilas nabê. Bo wê yekê ê helbestvan dibêjê, Tellahî lew sahebe l-mer'u Cibrîle lem yeslem il-mer'u min qale we qîle. Û dibê wellahî tellahî sond e. Wellahî eger tu dostaniya Cibraîl bikî. Cibraîl ew meznê melaîketa ye, ew ê ku Xwedê Teala tekrîma wî kiriye, teşrîfa wî kiriye ku kîtabên wîna li ser pêxemberê wîna daxin. Cibraîl ew wasita nabeyna pêxembera û Xwedê de ye. Dibê eger te dostaniya Hezretê Cibraîl kir, tu ti carî xilas nabê ji axiftinên xelkê. Tellahî lew sahebel mer'u Cibrîle lem yeslemil mer'u min qale we qîle. Ezîzê min! Xwedê Teala te xuliqandiye azad, xwe neke kole bo axiftinên xelkê. Tu weke xwe be. Jiyana xwe bike wek ku tê ew î, ne wek ku xelk dixwazin tu tê de bî. Ji ber ku eger tu jiyana xwe bikî wek ku gelek xelk dixwazin, wê her tim roja tey siba wê rojekî nexweş bî. Wellahî eger te pişta xwe rast kir ji xelkê re ku bibê cisrek xelk ser bê bimeşin û xelk wê her tim jî gazina ji te bikin. Xelk wê gazina bikin ji xwarbûna pişta te. Got her deh tilhê xwe tu bikê mûm ji xelkê re bidê şewq wê xelk gazina ji te bikin. Ji ber ku xelk nasekinin. Xelk ji roja ku Xwedê Teala Adem xuliqandiye û heta vê roja ku em tê de ne xelk diaxivê. Xelk kêmasiya tênê ziman. Di gotinekê de di kitabên mewaiza de derbas dibê, tev li goti senedê wê jî min nedîtiye, lê gotinekî xweş e, di kitêbên mewaiza re derbas dibê, mena wê na menekî û gelkî xweş e. Dibê Hezretê Mûsa, Xwedê Teala jê razî bê, gotiye Xwedayê xwe, Ya Rebbî, min biparêze ji axiftinê Benî Îsraîl, wan gotinê ku li ser min dibêjin, wan kêmasiyên ku tênîne ziman li ser min. Dibê Xwedê Teala bersiva Hezretê Mûsa daye gotiye Mûsa, Ez Xweda me ku min ew xuliqandine, min ew bo xwe nekiriye, ez ê çawa bo te bikim? Min xwe neparastiye ji devê xelkê, ji zimanê xelkê, ez ê çawa te biparêjim zimanê xelkê? Jiyana xwe bike bi wî rengê ku tu dixwazê ku tu bikê. Nekeve bin tesîra gotinên xelkê û axiftinên xelkê. Qerarê xwe bide di karê ku tu dixwazê bikê. Di wan xewnê ku tu dixwazê tehqîq bikê, biryarê xwe bide û netirse ji gotinên xelkê û nekeve bin tesîra gotinên xelkê ji ber ku gelek cara tê paşmayî mênê demê ku tu guh bidê gotinê xelkê. Îmamê Şafiî, Xwedê Teala jê razî bê, di dîwana xwe de qesîdekê tênê ziman qesîdekî gelkî xweş e. Dibê ser zimanê ser gotina xelkê û ser zimanê xelkê çawa ku razîkirina xelkê mumkîn nîne û eger tu jiyana xwe dewam bikê di razîkirina xelkê de tê her tim di feşelekê dû feşelekê de bê. Îmamê Şafiî dibêjê, Dahiktu feqalu ela tehteşim, bekeytu feqalu ela tebtesim. Ez keniyam, gotinim ku ma tu şerm nakî. Ez giriyam, gotinim ku çima tu nakenî? Besimtu feqalu yuraî biha, ebestu feqalu beda ma ketem. Dibê ez keniyam, lêvê min bi ken bûn, gotin xwe qurret kê pê. Min me'dê xwe kir, goya dilê xwe derxist. Samettu feqalu kelîlel lisan, netaqtu feqalu kethîrel kelam. Min nema deyn kir, gotinim ku zimanê wî seqet e. Ez axivîm, gotinim ku gelkî diştexilê. Helîmtu feqalu sanî'ul ceban welew kuntu welew kane muqtediran lenteqem. Dibê wextê ku muşkilek hate pîşiya min, min întîqam nekir, ez hilm bi min re çêbû, min tehekum kir di nefsa xwe de, gotinim ev karê ceban e, karê tersonek e, ji xwe yê tersonek û wê xwe bikê helîm. Bi eger jî ne helîm be qeweta wî hebe wê întîqam kiriba. Beseltu feqalu li teyşin bihî we ma kane mucteri'en lew hekem. Dibê wextê ku min bersiva xwe jî da di wê muşkilê de gotine min got ev ji ehmeqiya wî ye û eger mirovekî hekîm be û eger mirovekî hukum kiribe ew curet nedikir. Yeqûlûne şezze îzâ qultu le, eger min ji wan re gotiba ji tiştekî re min gotiba na, gotiba vî xwe ji grûpa me derxist, vî xwe ji cemaeta me derxist, vî xwe ji grûpa me derxist. We îmme'eten hîne wafeqtuhum, û wextê ku min weke wa kir, got ev navê ce bêre'y ye, gotina wî na nîne, jê sual nekir, gotina ne ji niha ye ne ji deha ye, lê guhdar nekin. Fe eyqentu ennî mehma eredt rida nnâsi lâ budde min en udhem. Dibe min behwer kir di dawî de ku ez çi bikim, ez çawa bikim, mumkîn nîne ez xelkê razî bikim. Gotinekî gelekî bi qîmet e ji gotinên Îmamê Şafiî di qesîda xwe de têne ziman. Rastî jî yanî dê diyarkirin halê me bi xelkê re, halê we bi gotinên axaftinên xelkê re mumkîn nîne hûn jê xilas bin. Ez careke dî hingî gotinên gelkî xweş in, gotine gelkî bi mane ne, ez careke dî tên me ziman. Îmamê Şafiî dibêje, Dahiktu feqalu ela tehteşim, bekeytu feqalu ela tebtesim, besimtu feqalu yuraî biha, ebestu feqalu beda ma ketem, samettu feqalu kelîlel lisan. Netaqtu feqalu kethîrul kelam, helimtu feqalu sanî'ul ceban, welew kane muqtediran lentaqem, beseltu feqalu liteyşin bihi, wema kane mucteri'en lew hekem, yequlûne şezze îza qultu la, we îmme'eten hîne wafaqtuhum, feeyqentu ennî mehma eredt, Rida nasi la budde min en udem. Mumkin nîne wextê ku tu razîbûna xelkê jî bigerê êleh wê xelk ji te nerazî bê. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî ev wesiyeta xwe jî ev helbesta ku got tercemet jî dikir wek wesiyet. Ji feqhê xwe re digot Rebî kurê Suleyman. Rebî kurê Suleyman feqeheke ji feqihê Îmamê Şafiî û ê ku kitabên Îmamê Şafiî jî rîwayet kirine ji Îmamê Şafiî Rebî kurê Suleyman e. Jê re dibêjê dibê, Ya Rebî, rîda nasî gayetun la tudrek, razîbûna xelkê mumkin nîne tu bigihiyê de. Fe aleyke bima yuslihke felzemhu fe innehu la sebîle îlâ rîdahum. Razîkirina xelkê mumkîn nîne ku tu bigihê de. Meşgûl bibe bi wî tiştê ku ji te re lazim e. Meşgûl bibe bi wî tiştê ku jiyana te pêş bixê û guh nede gotinê xelkê wêna ji bîr bike. Ji ber vê yekê jî di hîkmete de tê gotin, gotinên xelkê, axiftinên xelkê wekî kevirên mezin in li ser pişta. Yan wê pişta te bin de bê şikandin demê ku tu guh bidiyê de û yan tê wan gotina bixê bin piyê xwe de û tê li ser bikevê. Gotinên xelkê her tim mîna keviran e li pişta însan. Yan wê mirov guh dê de wê bişkê pişta wî bin de û ya wê wan axiftina bixê bin piyê xwe de û wê bi ser bikevê. Di hedîsa pêxember de jî eleyhî selatû weselam didê diyarkirin ku çawa axiftinê xelkê mumkin nîne ku mirov jê razî xilas bibê û mumkin nîne mirov bigihê hedefê xwe wextê ku guh bidihê axiftinên xelkê. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de rîwayet dike ku Îmamê Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyre rîwayet dikin dê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Zilamekî gotiye îşev ez ê sedeqekê bidim, ez ê îşev xêrekê bikim. Dibê derketiye, geraye, zilamek dîtiye, sedeqe xistiye destî wî de, wî nas nake. Sibihê rabûwe xelk diaxivê, Leqed tusuddiqa lleyle ala sariq. Diho yekî, yanî bi mefhûmê me yekî ehmeq diho sedeqa xwe xistiye destê yekî diz de. Feqîr û dilxemgîn me sedeqa ku dixwest, xêra ku dixwest ku bigihêne ji bo xatirê Xwedê Teala, ew sedeqa kete destê yekî diz de. Va xelk diştexile, Leqed tusuddiqa lleyle ala sariq. Leateseddaqenne lleyle, îşev jî ez ê xêrekê bikim. Ew xêra min ya ewil meqbûl nebû ji ber ku xelk axift. Derketiye dîse geraye liqayî jinekê bûwe. Wî nas nake. Jinekî laşfirotî ye. Bes ew nas nake ku jinekî laşfirotî ye. Sedeqa xwe xistiye destê wê de. Sibihê rabûne xelk dîse axiftiye. Leqed tusuddiqa lleyle ala zaniye. Duh êvarî yekî sedeqa xwe xistiye destê jinekê laşfirotî de. Dîse feqîr û mehzûn maye, gotiye ez ê sedeqa xwe careke dî bikim. Derketiye gerayem sedeqa xwe xistiye destê zilamekî de. Wî nas nake, yekî zengîl e. Sobihê rabûne dîse xelk axiftiye, Leqed tusuddiqa lleylete ala xenî. Duh êvarê yekî ehmeq sedeqa xwe de xistiye destê yekî zengîl de. Pêxember eleyhî selatû weselam Dibê dengek jê re hatiye. Wî kesê ku sedeqê dike, wî kesê ku xêrê dike. Weke inu jê re dibêje guh nede gotinê xelkê. Ew zilamê ku roja ewil te sedeqe lê kir ku diz bû, esa ku ew sedeqa ku te lê kir ku men'a wî ji diziyê bike. Ji ber ku ew însanekî diz e, ew derdikeve diziyê dike ji bo xatirê xwarina xwe bêne. Wextê ku te sedeqek lê kir, wextê ku te xêrek lê kir, got şikir ji Xwedê re îro şîva îro hate temînkirin. Pêwîst nake herê diziyê bike, te yekî maleke dî himan ji diziyê û ew ê dizî jî ew ê diz jî vegera mala xwe bêy ku bikeve wî gunihî de. Ewa laşfirotî, Esa en yemne'uha sedeqetuke minezzina. Belkî ew sedeqa ku te dayê de men'a wê bike ku laşê xwe bifiroşê, ji ber ku ew ê laşê xwe firoşê ji bo xatirê ku şîva xwe bênê. Wextê ku te sedeqe lê kir ku pêwîst nake ez laşê xwe bifiroşim ez ê vegerime mala xwe, te men'a wê kir ji wê xerabiyê. Û ew zilamê zengîl belkî ku bêhvla wî bişewtê ku meyze kir ku çawa yekî feqîr yan jî însanekî xêrek lê kir, belkî ew sedeqa te bibê sebebê ku bêhvla wî bişewtê ku ew jî rabê xêrê li xelkê bike. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsekî ji mirov re didê diyarkirin û guh nede xelkê. Ewa ku tu dixwazê bikê madem tu jê wasiqî. Madam di bin razîbûna Xwedê Teala de ye, madamî muwafiqê şerîetê ye, madam Îslam û Quran ne dijî wê ye û muwafiqê tib'ê te yê însanî ye, madam ew hedefa ku tu dixwazî tehqîq bikî di tîcareta te de, di jiyana te de, di dan û standina te de, di xwendina te de, di karê te yê siyasî de, di karê te yê civakî de, madam tu jê muqteni'î, madam tu jê wasiqî, bike û guh nede gotinê xelkê. Di çîrokên ku di dinyayê re jî derbas dibin, qiseteke ê Abraham Lincoln. Yanî hûn tev jî belkî navî nas dikin, mumkîn nîne ku hûn nas nakin, serokê şazdemîn ê Emrîka. Sala 1861 de serokê Emrîka bû. Ê ku bû sebeb sebebî wîna ku wîlayatên Emrîkî bûne yek yek û ê ku bi sebebî wîna jî ew şerê navxwe sekinî di Emrîka de. Abraham di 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 muzekiratê xwe de dibêjê, Dibê wextê ku me bi dest karê siyasî kir, hûn zan dikin ku xelk ser min neaxivî? Dibê na. Dibê xelk ji min re got însanekî meslehçî ye, însanekî întîhazî ye, însanekî kirîn û firotinê bi êşê xelkê dike, dibê hemû gotin ser min gotin. Dibê ma hûn zan dikin min guh da gotinê xelkê? Dibê na. Dibê min hedefê xwe da pişiya çavê xwe ku ez bibime serokê Emrîka. Hedefê min ku ez bibime serokê Emrîka, ez muqteni im ku gerek ez bibime serokê Emrîka. Dibê gihandbûna min bal hedefa min ku ez bibime serokê Emrîka mestirîn bersiv e ji wan xelkê ku li ser min got meslehçî ye. Û dibê eger ez negihaba hedefa xwe û ez nebûba serê serokê Emrîka, dibê melaîketên Xwedê hatiba sond xwariba ku ez mirovekî paqij im, xelk ji min yeqîn nake. Ji ber vê yekê hedefa ku tu dixwazê di jiyana xwe de bikî, soba ew guhertina ku tu dixwazê bikî, madam tu muqteni'î pê, madam dilê te pê murtah e, bike û guh nede gotinên xelkê. Ayeta Qur'ana pîroz dê diyarkirin heta wek îtabekê ji Pêxember re aleyhî selatu weselam jê re dibêjê, Wetexşen nas wellahu eheqqu en texşah. Tu ji xelkê ditirsî û Xwedê ê herî mezin e ku tu jê bitirsî. Bes e ku tirsa Xwedê Teala di dilê we de hebe û guh nedine gotinên xelkê. Axiftinê xelkê we xilas nakin. Heta axiftinên xelkê yan tu guh bidê gotinên xelkê ji ber ku tu ne jiyana xwe dikê, tu jiyana ku xelk dixwaze ku tê de bê, dibê ku di sibe roja qiyametê jî bibê sebebê ku tu ji beheştê jî mehrûm bibê. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de diyalogekê, guftûgowa ku nabeyna şeytan û kesên ku biya wî kirin têne ziman. Şeytan ji wan re dibêjê di ayeta Qur'ana pîroz de, Weqale şeytanu lemma qudiyel emr, Şeytan ji wan kesên ku dana dûv riya wî na, ji wan re dibêjê piştî ku mesele xilas bû roja qiyametê hîsab xilas bû, xelkê berê ê berê wa kete cinetê de hatine naskirin û ê ku berê wa kete cehnemê de hate naskirin. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Tiştekî min li ser we nîne, mucerred min got we biya min kir. Muhaseba nefsa xwe bikin, muhaseba nefsa min nekin. Ez îro we xilas nakim û hûn jî min xilas nakin. Ji ber vê yekê ew biryara ku tu dixwazê di jiyana xwe de bikê, ew biryara ku sibe tu dixwazê bikê û tu jê mutereddidî tu paş divegerê. Ji ber ku xelk naxwazê, ji ber ku tişt tirsa gotinên xelkê tu teracuh dikê. Li xelkê guhdar neke. Sobe eger tu şikestî, xelk nabêjê me ji te re got. Xelk dîsa wê gazina ji te bikin. Ji ber vê yekê awa ku tu dixwazê bikê, bike madam razîbûna Xwedê Teala ne dûrî wê ye. Hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin ku roja qiyametê jî dibê sebebê ku mirov Bibê sebebê ku mirov xusaret dibê razîbûna Xwedê Teala û dibê ji xelkên cehnemê netîca ku jiyanekê dikê ne jiyana wî ye jiyana xelkê ye ji ber ku xelk wilo xwest ji ber ku xelkê wilo jê re got. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de jî dibêjê, Ewwelu men tuse'eru bihimun naru yewmel qiyameti thelath. Roja qiyametê ewê ku agirê cehnemê bi wa geş dibê sê kes in. Yek jê şêx e, yek jî jê şehîd e, yek jê maldar e. Ê şehîd, Xwedê Teala jê re dibêje ebdê min, min ev rih da te, min ev mêranî da te, te çi kire jê? Dibê ya Rebbî, Ew rihê xwe min kire qurban, min kire fîda bo xatinê gotinê te, ji bo xatirê nusreta xelkên mezlûm min xwe kire qurban. Dibê Xwedê Teala jê re dibêje kezebt, tu derawa dikî. Te ew kir, guh bidine hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam, feelte liyuqale, ji bo xatirê xelk bêjin, feelte liyuqale enke şuca, te kir ji bo xatirê ku xelk ji te re bêjin çi mirovekî şervan bû. Û xelkê got, xelkê li dinyayê got, tişkî te li dev me nîne, berê te li agirê cehnemê ye, ji ber ku te ji bo xatirê gotinê xelkê kir. Divê dibakê ê alim, ê melê, ê şêx. Divê me ilm da te, me zanabûn da te. Te çi kire ji wê zanabûnê, te çi kire ji wî ilmî? Dibê ya Rabbî, ew zanabûna ku te da min, ew ilmê ku te da min, me hemi bi kar anî, me hemi xerc kir ku ez riya rastiyê şanî xelkê bikim. Dibê Xwedê Teala jê re dibêje, Kezebt, tu derewa dikî. Çima ya Rabb? Dibê ji ber ku liyuqale, ji ber ku ji bo xatirê ku xelk ji te re bêjin, liyuqale enke alim. Ji bo xatirê xelk ji te re bêjin, Maşallah ji Xwedê re çi mirovekî fesîh e, maşallah ji Xwedê re çi mirovekî alim e, mirovekî belîg e û xelkê bo te got, xelkê bo te got li dinyayê tişkî te li dev me nîne, berê te li agirê cehnemê ye. Ê maldar, dibê ya Xwedê Teala dibakê dibê ebdê min, min ew mal da te te çi kire jî? Dibê ya Rabbî ew malê ku te da min, Min hemî bi kar anî ji bo xatirê ku ez alîkariya feqîr û hejara bikim, min xizmeta wa dikir, min alîkariya wa dikir. Dibê Xwedê Teala jê re dibêje kezebt, derewa dikî. Çima ya Reb? Dibê liyuqale anke, ji bo xatirê ku ji te re bê gotin, te ne ji bo me kir, te ji bo xatirê ku te ne qenaetê xwe jî kirin. Ji bo xatirê qena gotinên xelkê te kir. Liyuqale ank, ji bo xatirê ku xelk ji te re bêjin, maşallah ji Xwedê re çi mirovekî merd e. Tişkî te li dev me nîne, here agirê cehnemê. Ezîzê min, xwişka min, birayê min, ew biryara ku tu dixwazê bixê jiyana xwe de wê biryarê bike. Li xelkê guhdar neke. Mumkin nîne tu xelkê razî bikî. Ne xwişkê te, ne birayê te, ne cîranê te, ne dostê te, ne hevalê te, ne civaka li derdora te mumkin nîne ku tu wan razî bikî. Ez û te û em tev, em di çavê xelkê de însan normal in. Û em di çavê wan kesên ku ji me hez nakin em mexrûr in. Û em di çavên kesên ku ji me hez dikin em însane gelekî xweşik in, em însane gelkî pak in. Û em di çavê wan kesê ku li ser me hiqdê dikişênin em di çavê wan de însane gelekî xirab in. Ji ber vê yekê ewa ku tu pê muqteneî wê bike, guh nede gotinê xelkê. Heta ku tu bê guh bidê gotinê xelkê wê roja te yê siba wê ni rojekî nexweş bê. Hûn tev jî dizanin, dê û bavê me ji me re ew çîrok digotin, gotina ku çîroka Ciha li gel kurê wî na û kera wî na. Demê ku Ciha derket ji mal li kera xwe siwar bû ew kurê xwe. Derketin li ber cemaetekê, xelk ji wan re got yaw ji xwe li van kesa meyzênin ku dilê wan dilekî hişk e, însanin ne rehm di dilê wan de nînin, ew kurê xwe her du li ser vê heywana ha siwar bûne, me ev heywana ha jî ma ne reh e, me ew jî îhsas pê re nîne. Ciha gote kurê xwe gola û dakiva. Ez ê tenê lê siwar bim. Piştî qederekî xelk dîse gazin ji Ciha kir, goya gul vî vî bavê dil dilhişk ev tifalê haye, ev zarok e, bi ema bi kê manî bav karîbû bimeşê tehemula te'bê dikê ma ev tifalê hana çawa wê karibê tehemulê bikê. Ciha daket, gote kurê xwe law tu siwar be. Piştî qederekî dîse xelk razî nebû, xelkê dîse gazin kir, yaw gul vî zarokê hay mezên evê bêedeb. Ew li kerê pişta kerê siwar bûye û bavî wî na got gerek qedrî wî bigirê bavî wî dimeşê. Gote kurê xwe got law ti jî dakeve em ê di rex vê kera ha de siwar bimeşin ev kera ku kes lê siwar nebê. Piştî qederkî dîse jî xelk razî nekirin. Xelkê got ji xwe li va ehmeqê me mêzênin. Kera wa bi ware ye û ew paya dimeşin. Mumkin nîne win karibin xelkê razî bikin. Ewa ku win pê muqtene in, ewa ku win dixwazin bikin, madam tiştekî ne xelat e, madam muqtene in pê, madam dilê we pê murtah e, bikin û guh nedine gotinên xelkê ji bo xatirê sibe rojekî xweş bê û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşuq Ey şêxê min î şêx maşuq.